Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasrên her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabeyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hûd ayeta 54 a. Dîsa di behsa qewmê Ad de ye. Allah Teala Hûd pêxember ji wan re şiyandibû. Dema ku Hûd dawa wa kire ba la ilahe illallah ba, got îlahê we Allah bi tenê ye, ji Allah tenê re îbadet bikin. Ewan jî got ya Hûd got te ti delîl ne eşkere ji me re neanîne û ji bo îva gotinê te em dev ji îlahê xwe bernadin. Û em îman û baweriyê bi te nayênin. Û ev jî gotin, În neqûlû, em nabêjin di derheqê te de ya Hûd, îlla em vê dibêjin, Î'teraka, dest daye te, bi ser te de hatiye, ba'dû alîhatîna, hinek ji îlahê me li te xistine. Bîsûn bi nebaşî. Yanî îlahê me bi te vedane. Lomanê tu nizanî tu çi dibêjî. Hişê te ji serê te çûne. Tu nexweş ketiye, tu dîn bûwe. Tu gotinê vala dibêjî. Qala Îdî Hûd pêxember ji qewmê xwe re got, Innî uşhîdullaha, Muheqeq ez Allah Teala dikime şahid li ser xwe. Allah Teala şahidê me ye, şahidê li ser min e. Û weşhedû û hûn jî bibine şahid ku ennî muheqeq ez berî'un, ez ê bêrî me mimma tuşrîkûne, ji van tiştê ku hûn dikine şirîk ji Allah Teala re, min dûnîhî ji xeyrî Allah Teala. Vayê ku xeyrî Allah Teala hûn dikine şirîkê Allah Teala, ez ê ji wanî bêrî me, ti eleqe û têkiliya min bi wan nîne. Fekîdûnî, de li hember min hîlo pîlan û û dek û dolabê xwe komployê xwe çêkin. Bê hûn ê çê ne derheqê min de, hûn ê ne serê min, hûn ê ji bo hilaka min. Cemî'en hûn hemû bi hev re. Û sima pey re la tunzîrûnî, û muhletê jî nedine min. Muhletê nedine min. Çi ji we tê bikin? Eva ji vê dirê jî hate fêmê. Got qewmê Hûd jî pêxemberê xwe tehdîd dikirin. Êdî ewî jî meydan xwend got bila Allah Teala şahidê min be, ez Allah Teala dikime şahid û hûn jî şahid bin got ez ê ji van şirîkê we Van îlahê wey sixte û batila zî bêrî me û dûr im. Hûn çi dikin bikin. Innî tewekkeltu alallahi. Muheqeq min xwe spartiye Allah Teala. Min tewekkuliya xwe berdaye ser Allah Teala. Ew Allahê ku Rabbî Rabbê min e jî wa Rabbîkum. Ew Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ye. Lê belê hûn wî ji xwe re nakine Rabb. Hûn diçin hineke din dikine îlahê xwe û Rabbê xwe. Ma min dabbetin fil nîne ti heywan yanî tiştê bi rih çi însan çi heywan ser wê erdê îlla huwa axîzun bînasiyetiha Allah Teala bi aniya wî digire yanî mulkê Allah Teala ne. Hemû tişt destê Allah Teala ye. Ne menfîet ne zerar ne bi ti kesî îlla bi Allah Teala ye. Aha. Inna Rabbî muheqeq Rabbê min ala sirat musteqîm Rabbê min li ser rêka rast a yanî riya heqî û edaletê ye. Naxwe alim warisê pêxembera jî li hem dema ku li hember taxûtê zemanê xwe heqîqet gotin cîhad kirin wê tehdîd ji wan re ên. Bila ew jî eynî vê gotinê bêjin ji wan re bê Hûd pêxember, Nûh pêxember va hemû pêxembera çi gotin Got, Em jî wê bêjin. Em tewekkuliya xwe bidin ser Allah Teala û çi dikin bikin. Fe in tewellew. Heger berê xwe hûn bizîvirênin. Feqed eblagtukum. Muheqeq min teblîx ji we re kir. Min ji we re teblîx kir ma ursiltu bîhî tişta ku ez pê hatim we şiyandin. Min teblîx kir îleykum bal we va. Tişta ku ez pê hatim we şiyandin ku ez dawa we bikim bal la îlahe îllallah va ev min teblîxî we kir. We yestexlîfu Rabbî û wê Rabbê min bike xelîfe Qewmen qewmekî xeyrikum xeyrî we yanî we bibê hilakê û di şûna we de wê Allah Teala qewmekî dî bênî. We la tezurrûnehu şeyen û nikarin ti zirarekê jî bidin Allah Teala. Înna Rabbî muheqeq Rabbê min ala kulli şeyin hafîzun hafizê ser hemû tiştî ye yanî guhdarê hemû tiştî ye heya wî ji hemû tiştî heye. Êdî Dibê wele ma çi zemanê. Wele ma çi zemanê ca emruna dema ku emrê me yî ezab, ezabê me bi ser wa de hat, neceyne Hûden, me Hûd xilas kir, wellezîne amenû me'ehu û yê ku pê re îman anîbûn me wan xilas kir, birehmetîn minna Bi hîdayetek û rehmeka ji cem xwe ve. Û wenecceynahum û me wan xilas kir min ezabin xelîz ji wê ezabê giran û dijwar me wan xilas kir. Ha we tîlke adun ha ew ya qewmê Ad a, ev qewmê Ad Cehedû bi ayatî Rabbihim ayetê Rabbê xwe înkar kirin we asaw rusûlehu û bêemriya hemû resûlê wî kirin. Ê yek resûlek ji wan hatibû. Çima Allah Teala divê înkara hemû resûla kirin? Lewra înkara yek resûlî, înkara yek pêxemberî weke înkara hemû pêxembera ye. Lewra hemû jî Dawa wa dawa la ilahe illallah, dawa tewhîdê ye. Înkara ayetê Allah Teala kirin û bêemriya hemû resûla kirin wettebeû û bûne tabi'ê çi? Emra kullî cebbarin enîdin. Bûne tabi'ê emrê çi qasê zalimê înadkar wan serok û mezinê xwe yê zalimê got. Înad, wan serok û mezinê xwe yê zalimê ku ji heqiyê re înad dikirin, bûne tabi'ê wan. Naxwe kesê ku înkara qanûn û şerîeta Allah Teala jî bike. Allah Teala vê ji me re dibêje, mesela Hûd pêxember, mesela qewmê wî û Ad ji me re dibêje, dibê vane ayetê min înkar kirin û Resûlê min Bêemriya wî kirin û li pey serok û mezinê xwe yê înadkar çûn. Ê zalim! Çima vê ji me re dibêje? Yanî dibê gelî misilmanan win jî hûn dev ji vê Quranê berdin, hûn bêemriya Resûlê xwe yê Muhammed bikin aleyhîsselatu weselam, hûn bidine pey van serok û mezinê xwe yê ku heqîqetê qebûl nakin, Îslamê qebûl nakin, weke niha va serok û mezinê va partiyê siyasî ê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst ku înadê qanûn û nîzama Allah Teala re dikin. Divê em vê qanûnê qebûl nakin, divê ya 1500 sal berê ye, divê bi kêrî vî esra me nayê, divê em ê qanûn û nîzama çêkin. Hûn pey wan herin, bê Allah Teala çawa ew birine hilakê ezab ser wan de şiyand, wê bi ser we de jî bişênê û hava bi ser me de dişênê jî. Wa utbi'u û hatine tabi'kirin yanî da pey wa fî hazî dunya laneten Allah Teala di vê dunyayê de lanet da pey wa we yewmel qiyametî û roja qiyametê jî wê lanetê Allah Teala li wa bibarênê. Ela hişyar bin inne aden keferû rabbehum muheqeq qewmê Ad înkara Rabbê xwe kirin. Ela hişyar bin bu'den lî adin dûrbûna ji rehma Allah Teala ji qewmê Ad re bê. Ew Ad qewmî Hûd in ku qewmê Hûd pêxember bû. Û dîsa meşiyan we îla Semûda meşiyan de bal qewmê Semûd va Axahum Salihan birayê way Salih meşiyan. Salih pêxember ji qewmê Semûd re hatibû. Qale ewî jî got, Ya qewmî, ey qewmê min, u'budullaha, îbadet ji Allah re bikin, tewhîda wî bikin, ji wî pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Ma lekum, lewra nîne ji we re. Min îlahin ti îlahekî we ti mebûdekî we ti qanûnçêkerekî we nîna xeyruhu ji wî pê ve huwe enşeakum ewî win nû ji tunebûnî çêkirin wî win xuliqandin minel arzî ji erdê weste'merekum fîha û win di erdê de kirine avaker yanî win dinyayê ava dikin, tê de disekinin, avayiya dikin. Festexfîrûhu, efwa guneyê xwe ji Allah Teala bixwazin, dev ji vê şirka xwe berdin. Summa tûbû îleyhî, peyre tobe bikin, vegerine bar Rebbê xwe Allah Teala ve, yanî îbadet jê re bikin. Mesela eynî tişta ku Nuh pêxember gotî, tişta ku Hûd pêxember gotî, Salih pêxember jî dibêje. Dawa hemû pêxember e, yek tişt e. Înna Rabbî muheqeq Rabbê min qerîbun î nêzîkî mexlûqê xwe ya yanî bi ilmê xwe nêzîkî wa ya û mucîbun cewaba wa didê ê ku dua jê re bike jê bixwazê Allah Teala cewaba wa didê. Êdî qewmê Salih pêxember çi jê re gotin? Qewmê Semûd ji pêxemberê xwe yî Salih re çi gotin? Qalû got ya Salîhu ey Salih qed kunte fîna mercuwen got tu di nav me de Me hêvî ji te dikir ku tu bibê tiştekî mezin. Me hêviya serokatîkê ji te dikir qebla haza beriya ku tu dawa vê pêxembertiyê bikê tu dev bavêjê îlahê me û dibê dev ji va îlahê bav û kalê xwe berdin werin yek îlahekî tenê ji Allah tenê re îbadet bikin. Beriya vêya me me hêvîna mezin me ji te dikirin. Etenhana ey Salih ma qey tu nehiya me dikê en ne'buda Tu nayênê ku em îbadet bikin ma ji wan kesê ku ye'budu abauna, ewanê ku bav û kalê me jê re îbadet dikirin, tu nehiya me ji wê dikê. Wa innena muheqeq em lefî şekkin, ku em ed şek û şibhê de ne mimma ted'une îleyhî, ji wî tiştê ku tu dawa me dikê bal ve şek û şiba me heye. Yanî gotibê were îlahekî wey tenê heye ku Allaha îbadet ji wî tenê re bikin em em bawer nakin şek û şiba me heye û morî bin em ed şibhê de ne em nayên dev ji dînê bav û kalê xwe bernadin û em nayên îbadet ji yek îlahê te yê ku tu behs dikê ji Allah re em îbadet nakin. Waxiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbî Rabbê alemê ye.